Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tebibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Müslüman ji heyatê pêxembera, ji heyatê sahabê pêxembera ders jê hildide, örnek jê hildide. Gotinê wan dixe qafê xwe, pey wana diçe paşê dînê İslamê, paşê Müslümaniyê qezenc dike. İslamiyet wisa bi keyfiye kê ça kêfa wî bixwaze wisa nîne. Her padişah ça yasa wî heye, padişahê padişah jî Xweda Azze ve Celle, Xweda insan başıboş yaratmış nekiriye. Yaratmış kiriye şandiye dünyayê belirli görev daye. İnsan bi çi şeklî Müslüman dibe, Xweda ewa tev di Kur'anê de açık kiriye, bi çi şeklî Müslüman dibe. İslamiyet çiye? Şertê İslamiyetê çiye? Zemanê Abdullah Kurê Abbas da Hazreti Abbas apê Pêxember aleyhissalatu vesselam e. Abdullah Kurê Hazreti Abbas jî sahabekî pir mezin e. Dönema wî da milletê cem Hazret Abdullah Kurê Abbas, Hazreti Abbas jê re dibêjin dibê em hatine hecê merivekî me wefat kiriye. Dibê em di kîjan qebrê jê re dikolin mer derdikevin. Em kîjan qebrê dikolin tam em ê şamikê bikolin mer derdikevin. Mer nahêle em defin bikin. Ji me re çarekî. Abdullah Kurê Abbas dibê ew merivê we kes eqaribî wî vir hene dibê jina wî heye. Hera dibê herin jina wî sual bikin. Evî merivê we exlaqê wî çi bû? Emelê wî çi bû? Dişin sual dikin jinik dibê wele nimêja xwe qe ne terkan pirê wexta pey Resulullah aleyhissalatu vesselam nimêj dikir, rojî digirt, ferzê Xweda ser ferz kiribûn, qe yek kêm nedikir. Ama exlaqekî wî hebû. Xaîn bû. Genim difrot, wetê genim difrot, digirt xiyaneten, xisar, xesara genim tev genim dikir, kapek tev genim dikir, ka tev genim dikir, xiyanet dikir. İnsana rast nebû, feqet ferzê Xweda yek pêk nedihanî, yek bara nedihiştin, tev dikirin. Tênê jî Abdullah Kurê Abbas re dibêjin. Hazreti Abdullah radiyallahu anhu dibê herin qebrekî we koletê ya defin bikin. Eger bütün erdê Mekkê hûn bikolin tevê mer têkevinî. Çünkü exlaq emelê evî kiriye ku xiyanet e, ew xiyanet biye mer dikeve qebra wî, hûn wetê qapat bikin jî ew xiyanetê bibe mer eziyetê bide. Dibin defin dikin. Abdullah Kurê Abbas jî tê wetê defna wî xilas be. Abdullah Kurê Abbas, Hazreti Abdullah, Kurapê Pêxember aleyhissalatu vesselam, sahabekî pir mezin e, dibê ya gelî sahabiya mêze bikin, xiyanetî dînî İslamê da çiqas sûcekî axir e. Evî insanê hanê tev firûzatê Xweda tev kiriye ama xaîn biye. Sebeb ku xaîn biye ew xiyaneta wî bibû merekî ket dikete qebra wî. Lewra insan wetê ku qebrê da defin dibe insan, piştî defna insana zemanê ku emelî wî rind be, insanekî baş be, emelî wî salih be, wetê ku diha telqîna wî tê xwendinê melaîke sualê dikin derbas dibin, lê mêze dike merivekî wisa nûranî, merivekî bîna misk û emberê jê tê, merivekî wisa şirîn tê dikeve qebra wî. Selamê didê. Ew insana jê sual dike, tu kê dibê ez emelê te baş im? Ez ê bi qebrê da bîna te bira bi min derkeve hetanî mehşerê. Zemanê emelê insan nebaş bibe, insan emelê wî nebaş bibe, wetê ku qebrê da sual xilas dibe, mêze dike insanekî wisa bînekî nexweşê tê, insanekî wisa qorxunc, insanekî meriv wisa jê ikrah dike, meriv jê ditirse, tê dikeve kêlekê. Ew insana ji wî ditirse, sual dike tu kê dibê ez emelê te pîs im. Ez ê aha hetanî mehşerê eziyetê bidim te, tê wisa ji min bitirsî. Dînî İslamê. Gelek tişt yasax kirine. Gelek tişt exlaqê Müslümana nîne. Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê, Wela tebaxedû, ji hevdu buxzê nekin. Buxz heram e dînê Îslamê de. Müslüman buxz sahabî nabe. Wela tehasedû, hevdu hesûdî nekin. Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê, Hesûdî yasax e di dînê Îslamê de. Însanekî hesûd, hesûdiya xwe neterikîne, hesûd bi hesûdiya xwe neterikîne, çiqas îbadet dike bira bike, faydekî îbadetê jê re tune. Lewra Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye, gotiye ça tu loda gihayê xwe lod dikî, agir berdê, bişewitînî tişte jê namîne. Hesûdî jî agir e dikeve îbadetê meriv, îbadetê meriv temamî îmha dike. Midê ku meriv hesûdiyê neterikîne, meriv hesûd be, çi îbadet be bira be, meriv bike meriv jê faydek hilnade. Meriv mukafatek hilnade. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê wela tedaberû, pişta xwe di hev da nekin, rehmê li hev du bikin, sila rehmê li hev du bikin. Pêxember aleyhîsselatu wesselam wetik diçû herba ku sehabî top dibûn, sehabiya re digotin, Eger zîrehmê we hebin, eqrabe yaxinê we hebin, muhtacê rehmê bin, we rehma xwe ser kesmîş kiribe, min ra nebin heval. Heta careke Resûlullah dîsa wisa got, sehabîk çû hat, got ya Resûlellah midek bû, got xatike min hebû min pê re xiber nedida, ez çûm min xwe pê da helalkirinê ez paşê hatim. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê wela tefaheşû, kelîma çirkîn ji hev ra nebêjin. Kelîma qelbê însan pê dişkê ewî kelîmê nebêjin. Zimanê hîmî tiştê rind bikin, zimanê hîmî tiştê baş bikin, zimanê hîmî doxrîbûnê bikin. Xweda di Quranê da dibêje suala wî zimanê ez ji we bikim, Xweda dibêje Eze we Celle. Zimanê xwe hîmî kelîmê fehş nekin, kelîmê çirkîn nekin. Ser dînê Îslamê Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye bibin bira ser dînê Îslamê. Çima dibê Misliman birayê Misliman e? Lewra Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye, gotiye tu çi ji xwe re dixwazî ji birayê xwe Misliman re bixwaze ku tu bibî gerçek Misliman. Zemanê meriv çi ji xwe re dixwaze ji birayê xwe yê Misliman re ewî nexwaze meriv gerçek îman sahibî nîne. Subhana Rabbike Rabbil İzzeti Amma Yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatihate ma'as selavat.